Belê bînerên hêja êrişên dewleta Tirkî yên li ser herêmê ziyaneke mezin li binesaziya herêmê jî kiriye nexasim pêdiviyên sereke yên jiyanê yên weke nan, av û sotemenî ji ber ziyanên gihiştine stasyona elektrîkê di vê carê di peydakirina avê de zehmetî heye hêviyên jî hêdî hêdî bi hatina demsala werza havînê re germahî hêdî xwe dide xuyakirin û pêwîstiya bi avê hîna jî zêdetir dibe. Nûçe gihana me Ciwana Cuma û hevalê me yê kameravan Bessam Xelef li ser rewşa bêaviya û kêmaviya heyî jî raporek amade kirine. Em lê temaşe bikin. Havîn li ber derya ye. Bi havînê re hewa germ dibe û gelek nexweşî çêdibin. Di kêleka vê germa herêma Cizîrê de pêwîstî bi aveke paqij û zêde heye. Lê ji ber bombebaranên rojane yên dewleta Tirk a dagirker li ser binesaziya herêmê, av gelekî kêm bûye û êş û azarên xelkê zêde bûne. Ji bajarê Amûdê heta bi Dêrikê 468 bîr û 11 stasyonên avê hene ku piraniya wan li ser jenetoran mane. Lê ava ku derdikeve têra hemû şêniyan jî nake. Av tune ye, alem e, 78 kufletin di malê de ne. Bermîlik têra mero nake. Carna jê em bîdona dikişînin. Ê wela yanî em nexweş ketinin ji ber avê. Xwedê av tune yê. Berê ava me gelekî baş bû yanî berê ava me em ne mihtacî avê bûn xweş bû yanî xizanê me dihatin dadgirtin tire me dikirin yanî kêm dihat neçû ser xizanê baş bû yanî xwedê em berê me dihatin me dadgirtin. Bes piştî vê qisfa Tirkî ku çêbû ji binî ava me nemayî yanî wê rojkê bê ew jî kêm tê. Wela keçika min ava me tune ye. Piştî Tirko li me xistî ava me yekcar tune. Rokê heyî rokê tune. Ê xwedê em şerşehin keçika min. Tiştê heya misîna qutîka em dadigirin heya em kafiyê xwe gi roja bê. Dewleta Tirk a dagirker di 15 Çile de stasyona Swêdiyê ya kehrebeyê kire armanc. Ji ber vê yekê êdî stasyonên avê jî ji ber nebûna kehrebeyê ji xizmetê derketin. Ji bo bajarê Amûdê heta bi bajarê Dêrikê beriya bombebaranê rojane bi qasî 123 hezar meter mukeeb av dihate dayîn û ji bo her malbatekê 200 litir av dihate dabeşkirin. Lê niha tenê 50 hezar meter mukeeb av maye û ji her malbatekê re jî tenê 90 litir av tê dayîn. Ev yek jî barê xelkê girantir dike û jiyana wan zehmettir dike. Ji xwe ew enefat wexta dema derketin ji dervî kahre ji dervî xidmetê hemê me hetatê me û abarê me derketin ji dervî xidmetê. Banga me ji munezemata re yî, banga me ji rêveberiya me re yî ino alîkariya me bikin bi molîdata re. Wek me got bes molîdat nakeve şûna kahrebê de. Heyva Sora Kurd ku her tim ji bo xizmetkirina gelê xwe di nava xebatê de ye. Ji bo ku bikaribe dijwariya jiyanê hinekî li ser gelê xwe sivik bike, însiyatîfek da destpêkirin. Ji xwe yanî paqijî jî girêdayî tenduristî yanî heke paqijî tune be av tune be tenduristî jî dikeve xeteriyê de. Bo ew bîrê ku avê didin gel li bajarê Tirhemîz, bajarê Tirpespiyê û Dêrik cenetor hatin danîn ji bo bîrê avê bê şixulandin û sotemenî jî ev jî têkilî bi şaredariyê Rêveberiya Xweser re hat çêkirin gorî pêwîstiyê wan a û hin cî jî hatin temîrkirin û hinek em bêjin xetasê ku avê ji bîra derdixin ew jî hin ciha jî em bêjin pêwîst bûn gorî xwestekê wan a evena hatin pêşkir yanî wekî alîkarî hatin danîn. Herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî ya ku 5 milyon kes tê de dijîn rojane rastî gef, topbaran û binbebaranên dewleta Tirk tên. Rêveberiya Xweser jî tevî kêmderfetiyên xwe ji bo ku bikaribe pirsgirêkên heyî çareser bike, di nava hewldanên peydakirina derfetan de ye.